Balafirên Tirkiyê li Dêrîkê çar otomobîl bombebaran kirin. Encûmena Leşkerî ya Suryanî ku ew jî beşeke ji Hêzên Sûriya Demokratîk HSD, hêza wê ya serbazî jî navê wê Sotoro ye, ragihand ku di nava ya jî di bombebarana Tirkiyê ya Dêrîkê de sê şervanên Sotoro canê xwe ji dest dane, ew jî yek jî sê jî birîndar bûne. Navê kesên ku hatine kuştin ev in. Muzaffer Muhammed, Cemîl Henne, Şerbêl Naîm. Li gorî zanyariyan ew otomobîl li başûrê Dêrîkê hatine bombebarankirin, li ser riya Xana Serê bûye li başûrê Dêrîkê, ew rê tê sê malka. Her wiha di dema bombebaranê de ziyan gihîştiye dikaneke li ser Rê jî ev jî dîmenên bombebarana wan otomobîlan in ku li Dêrîkê ji aliyê balafirên Tirkiyê ve rastî êrişê hatin.